Rûdaw li bajarê Amûdê çû mala Mahir Burhan. Mahirê ku barekî gelekî giran li ser milê wî ye. Du keçên wî felc in. Ya mezin 13 salî ye, keça biçûk 9 salî ye. Ne dikarin rabin ser piyan, ne dikarin biaxivin, ne dikarin vexwin, ne dikarin bixwin. Tenê li ser erdê ne û li ber çavê bavê xwe di rewşeke gelekî xerab de ne. Keça wan ya yekem felc ji dayik bûye. Mahir dibêje dema ku keça wan ya duyem jî ji dayik bû, idî wî mala xwe firot û pê keça xwe emeliyat kir, lê emeliyat neçû serî. Tu sûc nebû yanî tu emeliyatê tu encameke baş neanî. Ji qehran dayika wan her du keçan mir. Mahir Nal ku derê kirêcî ye li Amûdê kirêcî ye. Dibêje heta ku zarokên wî sax bin divê dermanan ji wan re bikire û ji ber ku derfetên wî gelekî xerab in nikarê dermanan jî peyda bike. Li ber çavên wî hêdî hêdî êdî ew zarok bê taqet dibin, ew jî van zarokên xwe re bê taqet dibe. Hevkarê men Husên Omer çû cem Mahir çû wê malê dît bi çavên xwe dît û ev raport amade kir. Ev keçika min emrê 13 sal e û ev keçika jî emrê neh e. Her du jî şelel di mejiyê wan de ne û di edalatê wan de ne. Hîn biçûk bûn ev nexweşî li bar bikin. Ev ya nexweş bû, ev ya belkî rehet bibe me me xanîkê me li Amûdê hebû me firot me me lê danî û baş nebû dîs vegeriya ew jî wexwa xwe nexweş derket ew jî şele derket. Em Libnanê bûn hatin Amûdê em salkê man ca wan jî ji qehra vê nare esas ev ya ku baş bibe Ew jî ji qehra ew jî wefat bû welle. Ji qehra bav çûr girkî aîş bû û celta lê xist. Û ez tenê her du disê min diman tenê welle. Û nexweş her du de hefat de ji wan lazim in, derman lazim in, naştexilin. Mesela derek wan dêşî naştexilin. Diranên wan xerab bûne, nizanim û ev da ev keçika min jî a mezin ev e. Çavê wê jî feqîre we jî emelî jê lazim e. Wallah yanî qeweta min wallah nagê. Ez ez amil ez ro bi ro dişixulim. Roja şixul hebe ez dirim şixul roja tune be wallah. Û dermanê wan sê nû dermanê wan hene. Ev ya medel heyat dê bidin wan. Û hefade ne û musekînat in naştexilin yanî derek wan dê şewl û baba wan dibînin naştexilin. Wallah ez çama وضع gelkî û wala ev xaliyê ez tê dê wallah hema va Quran ma a bekî mitbex dopa dike. Hemam tune em serê wan bişon. Em avê ser paporê germ dikin em pê serê wan di hundir dişon. Kiryayê kirin 5 dolar min wallah êm bar mir gelkî giran bûye. Keçikê min in yanî heta ez karim ez karim bisin û wallah qeweta min nema dikê yanî ez tenê misteeb im. Destê min jî dê şû ez yanî ez ez heta ez karim ez dibêm keçikê min in guneh in ca wan jî çû rehmetê û me yek anî ji feqîrê ew jî papor me teqiya ew jî ji feqîrê şewtî biçû Gulîstanê ew jî yanî bar texsîr nake bes wellah rastî barê me gelekî giran e Qur'an min eva heva suba me vayî wellah mazotê nema qesemen billah ahwa me ez anî a ser kehreba ew jî Camêrek jî ê ê her her meh kiriya îştirakê ew wî camêr ew didi welleh. Barê me giran e û xwarina wan jî nikar xwarinê bicû ji ber diran tune xerab bûn. Em şorba me şorba didin wan. Ew jî şorbeyê zirfan em jî welleh ew jî biha ne ew jî welleh qeweta min e yanî roja min a amlê adî ye. Û her du keçikê min welleh ez wan dibînim welleh wilo wê bes her ro ez wan dibînim ez dimirim yanî. Ca wan jî çû ez wê tenê mam her du stê min de naştexilin. Ez wan dinerim Ya Rabbî ya Îlahî wellahî yanî bar gelekî gelekî min giran bûye rastî gelekî min giran bûye yanî ez çawa dikevim emrê 13 sala be ê wekî ana gergana meşiyana ê wekî gergana nav zaroka bana ev jî wilo her du jî ev jî nexweş e û ev jî feqîr e ê wekî ana nav zarokan e çav zaroka dikevim şerê Ez diçim weke çiyê min nameşin. Yani ya her du kişkê min her du jî ne meşin diştexilin. Çav zarok gat kevim ez wallah. Ez Xwedê Teala wan ji ehlê wan bihêle. Ê me her du jî nemeşiyan. Ma ne naştexilin ma biştexil yana jî me zarok bê çi dixwazin kû de wan dêşê. Çawan jî çû Cawan çû pişta mişkenan vallahi. Coxur cawan çû hebar kişma destê min de. Lehfa dê wan heta stînim li Xwedê Teala dibirîn. Yanî bi gelkî hêvîdar in. Welleh yanî gelk derkê ji derketim ez li ser Facebookê ji derketim gelek car me ra ji we'd merdan welleh keskî alîkarî welleh ne munezama tê cem me malê wellehî kes li deriyê me naxe wellehî ez dirim ser dextora ez muayene didim. Bi wema yanî hêvîdar im hinka Mesela ehlê xêrê bin hema me ji xwe wet'ê me nerin kan alîkarî kê bikin mala wan hezar car ya be welleh bar welleh bi min giran bûyî bi Quran ez derna têm ez şev giştî ranakim ji qehrê wan re ranakim heta saet do sê şiyar dimînin her du jî ranakim ahwî ahwilo bin heta dixewir din heta saet do sê ê sibê jî ranakim.